Belê em li navçeya Şemzînan li şûneke dîrokî girîng û sembolîk in. Bêguman ev dere navenda jandarmeyan bû, baregeha sereke ya jandarmeyan bû. Sala 1968ê hatibû avakirin û yek ji baregehên krîtîk û girîng bû û taybetiyeke vê navendê jî ew bû ku yekem car PKK êrişî lêre kiribû 15 Tebaxa sala 1984ê. Em çima lêre ne? Ji ber ku ev dere êdî bi temamî hate hilweşandin, hate rûxandin û biryar e ku li şûna vê navendeke perwerdeya ciwanan bê vekirin. Bêguman ji bo navçeyê di aliyê xwe yê sembolîk de gelek ciyek gelek biryareke girîng e, krîtîk e ji ber ku bi rastî xelkê Şemzîna gelek li vê navendê gelek xatirayên tal û nexweş hene di dema xwe de salên notî gelek kes li vê navendê rastî îşkence û lêdanan hatine taybetî heman demê yek ji navendên JÎTEMê bû ev dere li nav navçeyê de ye bi temamî hate xirabkirin me jî xwest em bermayiyên vê nîşan bidin hê jî weke diyar hindek bermayî mane bo nimûne ev dere kulûbeyeke kulûbeyeke nobetê ye hê jî telîmatname û vêneyên vên qedîm bo nimûne ev dere ev dîmenê vê qedîm e beriya ku bête hilweşandin ev e dîmenekî dî ye dîsa em têla dibînin dîmenekî dî ye Şemzîna berê ye baweriya min ev vêneye derdora salên nehvê du sê nehvê du çarê hatiye kêşan. Vate ev dere ji bo Şemzîna navendeke sembolîk bû di gelek aliyan de. Weke me got yekem baregeh bû ku şerê PKK û dewleta Tirkiye lêre dest pê kiribû 15 Tebaxa şeva 15 Tebaxa 1984ê 22 hindek dibêjin 21 hindek dibêjin 22 endamên PKK yekem car êrişî vê navendê kiribûn û şerê PKK û dewletê artêşa Tirkiye sala 1984ê lêre dest pê kiribû niha jî weke me got bi biryara Qaymeqamiya Enqe Şemzîna ev navende bi temamî hate xirabkirin, hate hilweşandin, şûna vê jî dê navendek ji bo ciwanan bête vekirin ji xwe ew bi xwe bi serê xwe sembolîk e. Hevserokê şaxa İHADê ya Şemzînan dibêje ji bo min ev dere gelek girîng bû ji ber ku min bi xwe jî lêre gelek tişt bi çavê xwe dîtine, gelek şer çêbûne lêre, gelek serbaz hatine kuştin, gelek gerîlayên PKK jiyana xwe ji dest dane, gelek xelk lêre salên notî hatine îşkencedan, bê serûşûn bûne, gelek xatirayên nexweş hene, ji ber vê çendê gelek girîng bû. Ew navende weke me got navenda baregeha sereke ya jandarmeyan bû. Hevkarê min Eshet nîşan dide weke diyar kelûpel hatine birin û êdî proseya rûxandinê jî kêm zêde temam dibe. Rojên pêşiya me jî bütçeya vê jî hatiye dabînkirin û proje jî hatiye pesendkirin û êdî dê lêre navendek ji bo civana bête çêkirin ciwan dê lêre fêrî werzişê bin û fêrî perwerdê bibin û wate dê bibe navendeke cuda di nav navçeyê de jî heman demê yek ji daxwazên xelkî ji xwe ev e ku baregehên serbazî yên di nav navçeyan de di nav ciyên ku xelk lê dijî bêne derêxistin pêngaveke girîng bû ji ber vê çendê veguhastina vê navendê û weke me got aliyê sembolîk de jî dibe navendeke perwerdê ew bi xwe bi serê xwe tiştekî gelek girîng e xelkê Şemzîna ji ber vê yekê gelek keyfxweş in û bi taybetî jî ciwan bêguman.